Belê cejna Newrozê li we û li welatî me pîroz be. Li buharê Newroz xweş dibe, şa dibe, geş dibe, gul û nêrgiz û sûsin vedibe û jiyan tevayî xwe dixemilîne bi wê rengên gulan û sûsinan û rihanan. Belê Newroz cejna berxwedanê ye. Belê vêxin agirê pêroz. Rast e vêxin agirê pêroz. Lê ew agir bila agirê hezkirinê be. Belê ji ew agir bila agirê hezkirinê be. Ji me tê xwestin em bihêlin agirê giyanê pîroz ew di nav me de bê vêxistin. De ku em bikarin ji hevdu hez bikin û ji Xwedê hez bikin û ji welatê xwe jî hez bikin. Ji ber ku eger em agirê Newrozê vêxin û em rêz û qedrên hevdu negirin û başiyê li hevdu nekin û xizmet welatî xwe nekin, ew agir bê bê wete dimîne yanê bê mane dimîne. Belê, ji ber ku kewayê hesinkar Ji milet hez kir û ji zordariyê nefret kir. Zordarî yanê zulm û nefret yanê îkra. Îcar ji zulmê îkra kir yanê îcar ji zordariyê nefret kir. Rabî bi wê hezkirinê ê ji milet hez kiriye. Ji bo wê hezkirinê Robî ew şerî li ser milet çêdibî wê Robî wê şera rakir û û nîşana azadiyê û rizgariyê nîşan kir bi wê agirî li ser wê kelê. Belê. Îcar hezkirin gelek girîng e di jiyanê mirov de. Hew mirovî bê hezkirin dijî an jî hew mirovî hezkirin ku di jiyanê wî de tune ye, hew mirov wek zengilikî dike çinge çing. Belê niha kuruntî, kuruntî beşa kuruntî ê yekan. Û beşa 13 beşa 13 dew sisê yonê û jimara yek ta di du. Riya herî hêja hezkirin e. Eger ez bi zimanê mirov û milyeketan bêjim lê hezkirina min tune bê ez bûme wek sifrekî ku deng derdixîne an jî zengilekî ku dike çinge çing. Eger pêxembertiya min hebe û ez hemî sirran û her zanahiyê bizanim û eger bi hewariya min a etam ku çiyan ji ciyê wan rakim hebe, lê hezkirina min tune be ez Qet ne tu tişt im. Belê. Evo Pawlos ji me re xeber dê. Yanê Pawlos ji me re xeber didê, dibê eger behwariyê min hebe û ez kanibim bi wê behwariyê çiyan ji cî wana rakim, an jî eger hemî zanebîn û ce min hebe û ez hemî ziman û bi zimanê milyeketan ez deyn dikim, Û hezkirin dî çî min de tune bê, ez wek wê zengilî bîme çingeçing. Yanê di vir de ji me re xeber didê wî mirovî ku hezkirin di nav wî de tune bê, wek wî hesinî ye, mirî ye, bi xwe dijî, dimeşe, radibe, rûdinê û jiyanê xwe derbas dike. Lê hew mirov heger têkevî kûrbînê, Têsek hew mirov wek wî zengilî dike çinge çing. Ji ber ku hezkirin di nav de tune ye. Belê îcar em dibînin riya herî hêja ew hezkirin e. Ji ber vê yekê Mesîh jê re bê rûmet heta mirinê rêve çû û canê xwe ji bo me kir gorî yanî canê xwe ji bo me kir qurban. De ku em zanibin bi hezkirin bi hevdu re li ser rûyê vî erdî bijîn. Belê ji ber ku yanê Xwedê hev jiyan dayî me em li ser rûyê vî erdî em gotinê xweş bîsî hev bikin. Xwedê hev jiyan carek tenê dayî me em ser rûyê vî erdî em bijîn. Li ser vê rûyê erdî ji me tê xwestin em ji hevdu hez bikin û em rêz û qedrên hevdu bigirin. Belê. Û ji me tê xwestin jiyanê xwe em bi hezkirin û şahî em derbas bikin li ser vê rûyê erdê. Belê îcar ez hêvîdar im ku Newroz bibe destpêka şahî û aramî û aşitiyê li Kurdistanê û tevahiya jiyanê û Xwedê me ji vê nexweşiyê rizgar bike. Û Xwedê we biparêzîne ji vê nexweşî hir û derketiye jiyanê belov biye û destî Xwedê li ser we giya bê û Xwedê her tim şahî û aşîtî di nav jiyanê we de çêbike. Û ez ji Xwedê dixwazim ku çi tirs û çi di dilî di nav we de hebe bi navê Îsa Mesîh Xwedan wî di diliyê wê tirsê di nav jiyanê we de derxîne. Û her tim wê aşitiya di nav we de hebe. Îcar cejna Newrozê li we û li welatî me Kurdistanê pêroz be. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de û Xweda Îsa Mesîh we tevan pêroz bike. Emîn.